Parti û fraksiyonên Kurd ên li Bakurê Kurdistanê bi rengên cuda dikevin hilbijartinê. HDP ji bo hilbijartinê bi OSP, DDKD û Hereketa Azadiyê re îtifaq kir. Lê PDK Tirkiye qet naçe ser sandoqan û PDK Bakur û PAK jî dê dilxwazên xwe di vê hilbijartinê serbest berdan. Partiyên Kurdan ji bo hilbijartina yekê mijdarê jî nekarin bi yek dengî biçin ser sandoqan. Tamam MHP'ci, AKP'ci, CHP'ci olan parti küçük işte yek dengin. Velatı kut parezin. Loma şuha bune devlet. Kürdeme nevsane. Vakti yek buan rabkire diyalog datini pera haberti de beje em ittifak edixwazin em alikarine em dixwazin çeveli de pratik wan de dehab parti hevaka vega nahat cem hevdu. Partiya Maf û Azadiyan Haqpar ku di hilbijartinên heftê Hezîranê de 5 û 8,000 deng wergirtibû jî sedema nebûna yekdengiya Kurdan bi awayekê din şîrove dike. Eger bibêjin em piştgirî Haqparê dikin, deriyê me her tim vekiriye. Em ne partiyekî wisa partiyekî Kurdistanî ne û em jî him jî programê me de ber siyasetê me de jî yekîtî hîna berdewam e. Em ji bo yekîtiyekî Kurdistanê em dixwazin çêbe. Hudapar ji yek ji partiyên sereke navenda wê li Amedê û xeweke partiyeke İslamî dibîne. Ew jî HDP sûcdar dike. Carekî de ne mümkün ku me bibêjin de ka werin ba hev û bi hevre lîstekî bi hevre ser navê partiyekê têkevin hilbijartinê ev ya dibe ku ane ne mümkün e. HDP bela ku ji xwe pêvtir kesî qebûl nake û ji bo wî hawî tu partiyê din li ba xwe nedîtiye. Di nebûna yekdengiya Kurdan de her partiyeke din sûcdar dike. Ev sûcdarî jî nayêle ku di hilbijartinan de eniyeke berfireh a Kurdan pêk bê. Partiyên Kurdan di vê hilbijartinê de jî nekarin bibin yek. Sedema vê yekê jî ev e. Piraniya partiyan dibêjin ez û ez ne tu kes. Maşallah de kak. Rudaw Ahmet.